Hikumeta Şam dibêjîtin guhê xwe nedenê, rast nîne, propagande ye, bo medyayê ye, bo berjewendiyê dixwe ye. Lê ev rûke wekî dihî nîne. Ev rûke Amerîka ya li Şamê. Şêt rêgiriyê li van hêza biket yê hêrişî ser Kurda diket. Bo çî naken? Eve kêmasiyeka mezin e. Eger şer ji vê meztir bû û qetlîama li ser Kurdan berfirehtir bû, wê çaxê bila Trump nehêtin destê xwe bidanîte ber û bêjîtin ka aştiyê rabigihînin. Fayde naket. Eve axiftinên Rêveberiya Xweser in. Li ser vê mijarê û dahatî ku nûke ez tê de taxivim, li çar cihan hêrişên cuda li ser Hesedê têne kirin. Rizgar Qasim, nûnerê MSD'ê li Elmanya mêvanê min e ku hevdem serokê Tevgera Nûjen e ji Dortmundê. Hêja Rizgar, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Vê êvarê cenabê hewe mêvanê min e di demekî de ku li çar cihên cuda, li Dêr Hafir, rojhelatê Dêra Zorê, li Bendava Tişrînê, li gundewarên Helebê hêrişî ser Hesedê tête kirin. Çekdarên ser bi Şamê û artêşa Şamê bi xwe ya van hêrişan diketin. Hîn çi dibêjin? Belê êvar baş. Yanî em ê çi bêjin êdî ev desthilat dahatî desthilatdariya îro li Şamê hikum dike êdî xwe eşkere kir. Siyaseta xwe, armancê xwe çi difikiri, çawa difikiri li beramber navçeyê û li beramber pirsa Kurd êdî îsbat kir bi van kiryarê xwenî û gefê xwe yî li Kurdan dixwe wekî Kurd îstihdav bi armanc digire wicûda Kurda êdî îsbat kir hek ê ji îtîfaqiya dehê Avdarê baz dide û direve û xwe nade ber ew e. Isbat kir hek wê ne wê nikaribe wê nikaribin bersîvdarê gelên gelên Sûriyê be. Wê tenê îro tenê îro Sunne hikûm dike û ê xwe li dor dane hev Sunne yê. Tevkujî di heqê hemî kesê ji dervî Sunne û radîkal Tebî ne sine hert giş hin sine hene ew jî li dij vê hikûmetê ne li dij şer'in. Lê ev sulta hanê a veguhêzî heye isbat kir li pêş çav alemê gişî jî hek ev tevkujiyê li ber avê heta başûrê Sûriyê bigir heta Şêx Meqsûd û îro berê xwe dayî Dêr Hafir û tehdîdan li bakur û rojhilatê Sûriyê û li rojavayê Kurdistanê dikin Êdî li pêş çavê koalîsyona navdewletî nerîna min de tê wê wateyê hek sefqatine siyasî mezin hene, komployek heye. Ji wê sefqê re kerema xwe ji min re bêje haya hewa ji wê sefqê siyasî tune mesela di dilê te de çi heye bi kurtî û kirmancî ji min re bêje bila bînerê me jî zanibin. Ew sefqa hatiye kirin di beyna kê de hatiye kirin, hundirê wê de çi heye, çima haya hewa jê tune? Ne mesela hay me jê tune, na hay me jê heye û em baş meselê dixwînin, tiştê dibe ev prosesa siyasî em baş dixwînin. Di nerîna min de hevdîtina li Ezerbaycan bû heta bigê Parîs berî çend rojan ew e encamdayînek pir mezin ji hevdîtina li Ezerbaycan encama wê Tevkujiya tevkujiya li aliyê başûr çêbû di heqê Drûza de û hevdîtina a li Parîsê berî çend rojan çêbû sêqolî Amerîka û dewleta Îsraîl û ev sulta veguhêz û hazirbûna a di pişt perdeyê de jî wezîrê ji derve Hekan Fîdan ê Tirkiyê ew jî di nava di nav wê yekê de bû. Di wir de Zelalbûnek peyda bû. Di wir de zelalbûnek peyda bû. Ew ê zelalbûnê ji me re zelal bike. Ew sefqa çêbûyî li hundirê wê çi ye? Yanî Hêzên Sûriya Demokrat, QSD, hemû ber bi Rojavayê Kurdistanê ve biçin? Li Bakur û Rojhelatê Sûriyeyê nemînin, li Rojhelatê Furatê çi ye di hundirê wê de? Ji me re bêje ji kerema xwe. Yanî ez bi xwe ez vê yekê girê didim di sînaryokî heye, projak heye gel li ser ekrana we jî belkî me anî ziman, projak heye îrada îrada hêzên navdewletî, proja Rojhilata Navînî nû yan jî mezin çi navî lê dikin lê dikin piştî sedsaliya siyakî spî ku ev proje dest pê bûye bera em binêrxînin bi şeklekî waqiî, bi waqiîyet, bi zanebûn, bi bi dûrbûnek siyasî em lê binerin. Sûriyê bi ber perçebûnek hundirîn ve diçe. Di wê cografiyê de Sûrî perçe dibe. Li li başûr li li başûr ji xwe Îsraîl û tenazul ji Colan bû û li başûr li aliyê Swêda û heta heta Der'a û Quneytera jî li ber avê hîn di navbera Rûsya û Fransa de yê li Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî Rojavayê Kurdistanê ew ew yek di Projeyê de heye lê Tirkî hewldanê xwe pir dide hek sînaryo sedsaliya a bihurî a Sêver û Lozan dîsa pêk bîne. Di wir de hişyarbûnek mezin gerek hebe. Em çawa di hundirê vê lîska siyasî de, sefeqata de, di hundirê vê yekê de em zîrekbûna diplomasî qiyada me, serkêşên me em çawa wê rolê bilîzin. Aha, rehme li babê te ez gehiştim Bersiva pirsa xwe aniha pirs ev e. Tu dibêjî rêkeftinekê heye ku Kurdan new'en ma li rojhelatê Furatê kom ve bikin. Yanî Reqa diçe, Dêrazor diçe, Şêx Meqsûd û Eşrefiye ji xwe êdî Kurdan desthilat li wir nema ew e Dêr Hafir diçe. Temam. Wê çaxê li rojhelatê Furatê dê dev ji Kurdan berden? Dê Kurdan bi halê xwe bihêlin? Dê dê xweseriyekê bihêlin bo Kurdan yanê Tirkiye bê wê derê jî? Ev e pirsek pir giring e. Spas bo vê pirsê. Pirsek pir giring e. Ew tê ew yek ez karim vê bersîvê bi kurdî bidim. Yekhelwestiya gelê Kurd ne yek alî, yekhelwestiya gelê Kurd û Kurd hevbeş bi yek nerîn bin, bi yek dil û can û laş bin. Bi wê yekhelwestiyê û bi îradeya gelê Kurd û bi îrada siyasî û gelî û milî incex em karibin Rojavayê Kurdistanê biparêzin, em bibin lîskvan di hundirê vê lîska dibe. Mesele ev cografya ana tê danîn yan jî guhertina demografî û mentiqê nifûz ê tên belavkirin Ez di wê ez di wê di wê hêviyê de me û ez bawer im, bawerîk min xurt heye ke statûk Rojavayê Kurdistanê wê hebe di hundirê van guhertina de. Ji ber di merheleyê tê dijî ez bi xwe ji wan kesê dûr dinerim hek Kurdistanek pêşerojî di merhela piştî em vê merheleyê xelas kin Kurdistanek serbixwe û azad jî tê de heye. Li ser gerek em li gor wek dîsa ez ê bêjim em li gor vê guhertina a tê mentiqê em li gor wêr bin. Baş e, hêja ye Rizgar. Di cîna di şer di cîna di şer fêde nake. Gerek mere bi zîrekbûna aqil û diplomasî karibe çawa çawa têke bi vê lîskê di hundirê vê lîskê û em berjewendiyê xwe û hevalê xwe biparêzin. Belê, mala te ava. Hêja ye Rizgar. Hêja Rizgar mala te ava. Aniha dema ke cenabê hewa dibêjîtin, sînaryoyeke wiha heye, rêkeftinek heye, sefeqat hene ku Kurd hemû xirve bibin li Rojhelatê Foratê. Hemû li wir kom bibin. Wê çaxê çima Kurd biçe li Dêr Hafir şer bike? Çima li Şêx Meqsûd û Eşrefiye şer bike? Çima sibehî biçe li Dêra Zor û Reqayê şer bike. Hema bila bê şer xwe vekêşin, ma devkî sefqekê eqlîmî nêvdewletî heye, çima xîna Kurdan bê riştin? A ev ê bersiv bide. Ez yanî ez bi xwe ez ana me amaje vê yekê kir. Di cîna de di cîna de zîrekbûna diplomasî lazim e. Em karibin dûr bixwînin, dûr binerin, li gor wê em gavê xwe bavêjin û biryarên xwe jî bidin. Ez bi hêvî me û ez daxwaza min ew e hek em vê yekê li ser erdê pêk bînin. Ji hevalê me ê îro serkêşên Qesed û serkêşên Rêveberiya Xweser li hundir em jî di wê hêviyê de ne hek wê li gor vê yekê bin û karibin bersîvdarê vê merhelê bin û sûd ji tecrîbên ji tecrîban bên girtin. Em jî di wê hêviyê de ne. Baş e. Hêjayê Rizgar. Xanima Îlham Ehmed dibêjîtin bo diyalogê vekirî ne digel Şamê. Aya piştî van hêrişan û eva li gel Kurdan çêdibît vaya niha dibînî li çar cihan hêrişî Kurdan dihête kirin bi çekên cûr bi cûrên giran. Çaverê şerekê giran e li Dêr Hafir. Aya hîç reya diyalogê dimîne? Hîç şansekê serkeftina diyalogê dimîne digel Şamê? Ew bi xwe du zihniyetê gelekî dûrî hev in. Bi rastî zihniyeta a îro desthilatdarî li Şamê û zihniyeta a Kurd û mentalîteta Kurd li ser rabûye ji bav û kala de ne wek hev e. Hevdû nagire. Lê dîsa jî em dibêjin dîsa jî em dibêjin her tim riya diyalogê bera vekirî be. Bera alem cîhan tev bibîne Kurd destê wan ji diyalogê re dirêjkirî ye. Îro hûn dibînin ragihandina a bi ser Tirkiyê ve û bi ser vê sultahan ve, ev sulta veguhêz ve çendî bi derew çendî derewa û propaganda xwe dikin li ser asasê derewa dixwazin Kurdan sûcdar bikin. Kurd ji aşîtiyê baz didin, Kurd ji diyalogê baz didin. Lê wextê em jî ragihînin yanî dîsa jî gelek cara ez dibêjim û yanî ez vê gotina a Serok Berzanî dibêjim û heta hevalê me jî behweriya wan bi vê yekê heye salek ji diyalogê çêtir ji rokşen. Bêguman em her tiştê xwe naxin em tê em ê têk em ê naxin meselê diyalogê tenê de. Amadebûna me jî ji aliyê diplomasî pêwîst e hebe, amadebûna eskerî gerek hebe lê destê diyalogê jî dirêjkirî ye. Em ji diyalogê narevin. Bila pirsa dimahiyê ev e be hêjaya Rizgar. Cenabê Serok Mesûd Barzanî heta vê demê jî li ser xeta li gel aliyên navdewletî, di gel hikûmeta demkiya Sûriyeyê heta ku Kurdan biparêzin, qetlîama li gel Durziyan, li gel Elewiyan kirî li gel Kurdan dubare nebîtin. Bi cidî li ser xeta cenabê Serok. Ehmed Şera jî peywendî bi cenabê Serok kiriye, gotiye, Cenabê Serok bê xem be, mafên niştîmanî, medenî û siyasiyên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê didem. Hîn vê çawa dinirxînin û hewlên cenabê Serok bo bi destê xistina mafên Kurdan di Sûriya nû de, di yasa û destûrê de, mafên Kurdan yên medenî, niştîmanî, siyasî ku xebatê li ser diket, hîn çawa dibînin? Yanî cê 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 kêfxweşiyê ye. Bêguman îro Cenabê Serok Berzanî û Başûrê Kurdistanê bi erkekî erkê xwe ra dibin û ev cihê kêfxweşiya gelên Kurd li her çar beşê Kurdistanî bêguman bêtexsîrî dibe. Ev cihê rêzê ye û Serok Berzanî jî zimbolek ji zimbolê netewa Kurd e, gelê Kurd e. Bêguman wê bêtexsîrî bi karê xwe ra dibin kes nikare rexnê li vê yekê bike bê nekirin. Na dikin. Lê ji aliyê di de mesela Ehmed Şer'e dema soza dide ew e bahweriya min qet bi sozê wan nayê ji ber em li zihniyeta wan, tefkîra wan ji kîjan deverê hatine, çi li ser çi îdeolojiyê rabûne em li wê dinerin, em ne li guhertina bedil û gerafêtê wî dinerin. Bahweriya min qet bi van kesa ez bi xwe wek kesekî siyasî baweriya min qet bi van nayê. Lê dîsa jî em dibêjin destê diyalogê wê dirêjkirî be. Lê di siyasetê de bahwerî ji xwe gerek nebe, her tişt gerek bi sînor be. Baş e. Spasiya te dikem hêjayê Rizgar Qasim, nûnerê MSD'ê li Elmanya û Serokê Tevgera Nûjen. Tu her hebî.